Pîra Mexbê, Mexbûla Çavli an jî Mexbêya Tirk. Li gel ku perwerdeyeka zanistî nedîtiye, bi şiyanên xwe teqrîben di heştê salan de bi hezaran zarok welidandiye ku gelek ji wan êdî temenê xwe temam kirine. Bavê Pîra Mexbê serdema şerê yekem yê cîhanî de wek leşkerekî Tirk tê Bakurê Kurdistanê û piştî 5 salan wek leşker dimîne, birîndar dibe. Ji ber ku berberiya bavê Mexbûla Çavli baş e, li nexweşxaneya Mêrdînê ku tedawî dibe û baş dibe, berberî dike. Başberberiya bavê Pîra Mexbê, bala axayekî Kurd dikşîne û wî distîne gel xwe. Zeyya pırındık geçil seferi ma ha milli peyzala mabu oğum hatın go doktor azat kirin bilim rahat kirin golal guzka pi arba guzka nakatu birindar qabilna rahat wuzu rahat go ağa hat go az doktor standım go mabari sevra khakir o yazir go te خدي أهلي كارمي مثلا نعبني بدري سيستبدني هربنا بدري تجي النعدم النهل متهري يقول لا قادس متاد بزعما باشو وقدامي إذا هذا درا برهندك سجمان ما جام مركب وقيس كبير رابو شبابي مرخد عن البابي ماركر أم بين چار قیز و دلاوزی زیده بود. Peki de çok zani? Ji ber bavê Mexbê leşkerekî Tirk biye, jêra Mexbêya Tirk jî tê gotin. Pîra Mexbê hêj ku 12 salî biye zewiciye û teqrîben di 20 saliya xwe de çawa bi awayekî tesadüfî dest bi ebetî ango hemşîrî dike jî wiha behs dike. Ji pîran bû. Li vê dera cîranê me bû. Kes tengiya kes tune bû. Doktor tunna me ne doktor ne ebe. Bam kır gola ve piye kakate tangiya kam çap ko. Am go dünya khara kır gidi. Açıp khode lav dae. Me lav ke kha me fak dalar. Khode hat rahme mestver sist mekirna fotka. محجري دام داني مزنكا خو تميز كر مكرنا جا منانو آف داي وقت خادي وإذا بايا بام كرويا أبيه. Pîra Mexbê bi dehan sal li her gund û gundikên li hewildoriya Şemraxê bi doktoran re digere û ebetî dike. Li gel ku bi hezaran zarok welidandiye, ji bo gelek nexweşînan jî dermanên süruştî ango dermanên kurmancî jî çê kiriye û nesaxan sax kiriye. Hêj jî bi taybet jinên ducanî tên û li gel Pîra Mexbê kontrol û tedawiyê xwe dibin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Şemraxa Mêrdînê.